Ji xwe wek tê zanîn şoreşa ku di va 14 salên yani di va 14 salan de dest pê kirî li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî bi rastî jî tevahî pêkhateyên ku li vê derê jiyan dikin bi giştî beşdarî vê şoreşê bûn. Li ser hinek prensîb û pîvanan va şoreşa tê birêvebirin û tê meşandin. Yanî li dijberî sîstema Be'se li vê derê, li dijberî sîstema desthilatdar, li dijberî tevahî rengên desthilatdarî ê ku dixwazin li ser gelan ferz bikin desthilatdariya xwe, li dijberî wan ji bo ku modelekî nû were derxistin li ser van pîvanana va şoreşa rabû yanî li ser pîvanên demokrasî, edaletê, azadî ku bikaribin tevahî pêkhate bi hev re di nava Sûriyê de bi rengekî aştiyane jiyan bikin û wek tê zanîn bi rastî jî piştî hilweşandina sîstema Be'es, rejîma Be'es bi giştî jî qaşo wê hêvî û xeyalên gelan werin pêk anîne ku sîstemekî destpot bû, sîstemekî ku her tim desthilatdariya xwe li ser gelan ferz dikir, gel di qirkirinan re derbas dikirin, bê nasname kiribûn, bê çand kiribûn. Îro roj em dibînin bi rastî jî Sûrî careke din berhemê rejîma Be'es careke din dubare dike. Yanî tiştên ku berê dihatin kirin ji wan zêdetir û krîza Sûriyê hîn kûrtir bû. Yanî bi vî rengî niha Sûriyê ber bi aloziyeke mezintir ve diçê. Yanî wek Rêveberiya Xweser wek modelekî di hundirî vê şoreşê de derket. Yanî wek modelekî jî bi rastî jî kete xizmeta tevahî pêkhateyên ku di nava vê herêmê de jiyan dikin. Yanî wek gelên hindikayî ku tên binavkirin, yanî gelê Ermen, gelê Suryan, tevahî pêkhateyên ku di nava Sûrî Sûriyê de jiyan dikin bi taybet Sûriyayî ne û li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet ez dikarim bibêjim jiyan dikin. Yanî bi hev re di va 14 salan de sîstemekî wek modelekî birêva dibin. Bi rastî jî kete xizmeta tevahî pêkhatan. Her kes nav de çanda xwe Yanî temsîl dike, nasnama xwe temsîl dike. Tu kesekî yanî wek gelekî ku were dûrxistin yan mafê xwe yê nasnameyê tune be, mafê xwe yê çand tune be, tiştekî bi vî rengî di nava herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de nate jiyankirin. Yanî tevahî gelan bi hev re bi rengekî herêmên herî îstîqrar di nav de hebû, dikaribûn li ser esasî xeta sêyemîn, xeta demokrasî, xeta azadiyê, xeta xweparastinê van herêmên xwe Bi rê ve birin. Ez dikarim vê jî bibêjim yanî wek herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet pergal û sîstema rêveberiya xweser her rastî êrîşan hatê ji ber ku modelekî bi rastî yanî ez dikarim bibêjim di nava va 14 salên şoreşê de ew hêzên ku dijberiya rêveberiya xweser dikirin yan şerê rêveberiya xweser dikirin di esas de şerê navendbûyîn û ne navendbûyînê bû. Sîstema rêveberiya xweser sîstemekî ne navendî ye, dikeve xizmeta tevahî gelan, mafê tevahî gelan misoger dike, garantiya mafê tevahî gelan dike, di heman demê de jî sîstemên navendî sîstemên ku tenê yek hêz e, yek serwer e, Yek desthilatdarî ye. Ji ber vê yekê modelekî bi vî rengî qebûl nakin. Ez dikarim bibêjim di nava va 14 salan de êrîşên hêzên nijadperest, hêzên zayendperest, hêzên olperest, hemû rengên olperestî bi giştî di nava sîstemên cîhadîst bi giştî ku bi rengî şerê wekaletê li van herêman bi rastî jî bi rengekî rasterast şerê sîstema rêveberiya xweser kirin. Yanî wek ez dikarim bibêjim jî di nav de dewleta Tirk meselen destpêkê DAIŞ birêxistin kir, DAIŞ derbasî va derana kir, di halî lojîstî de ew ya teqwiye kir û derbasî va derana kir di nava sînorên xwe de. Ji bo vê yekê yanî şerê ku hate kirin niha ez dikarim bibêjim rûyê rast Bi taybet di êrîş û di rewşa ku li Şêxmeqsûdê hate destpêkirin, esas maskeya wan hate xuyakirin yanî aşkere bû. Yanî di vê derê de bi rastî jî careke din operasyonek hatî destpêkirin, operasyoneke pir berfereh bû, di nava gelek alî beşdar bûn meselen. Tiştê ku li Heleb hatî qewimandin tolhildana ji têkbirina DAIŞ'ê bû. Merî dikarê bi vî rengî jî bidê naskirin û bidê terîfkirin. Yanî DAIŞ bi rengekî rasterast beşdarî vî şerî bû. Tevahî çete û serçeteyên ku dewleta Tirk ew nav rêxistin dikirin. Ewana beşdarî vî şerî bûn yanî 42 hezar fesail yanî çete derbasî vî şerî bûn. Yanî dewleta Tirk bi rengekî rasterast va şera birêva dibir dimeşand lê wek em bi nav dikin yanî di halî rewabûnê de bi navê hikûmeta veguhêz ev ya dihate kirin. Ez dikarim vê bibêjim yanî her kesekî dîrokeke xwe heye. Dîroka va çetana jî heye û dîroka HTŞê jî heye meselen HTŞê wê Qaîda ye işte Cebhetun Nusra ye û Daiş e û niha jî gişkan di hundirî xwe de dihewîne bes tenê ev şerê hatî kirin wek maska xwe niha bi navê hikûmeta veguhêz xwestin xwe rewa bikin. Yanî wek rêveberiya xweser xwe dispêre pergaleke komînal ku li derdora jin hatiye çêkirin, hatiye komkirin. Jinê pêşengtiya vê pergalê dikir di nava herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê li her derê û di hemû qadan de yanî wek saziyake komînal esas çêkiribû yanî pêşengtiya wê dikir. Ji bo vê yekê di nava vê şoreşê de di hemû qadan de jin di asteke herî bilind de beşdarî tevahî qadan bûbû. Yanî wek di milî siyasî de, di milî leşkerî de bêtir ez dixwazim balê bikişînime ser. Yanî wek li Helebê jî êrîşên ku hatin destpêkirin, şerê ku hate destpêkirin careke din yanî jinan bi fedakariyeke bi fedakariyeke mezin beşdarî vê şerî bûn. Bi rastî jî daxuyaniyên ku ji wê derê derketî wek hêzên ewlekariya hundir di nav de jî jin yanî wek hêzên ewlekariya hundirîn a jin yanî di nava daxuyaniyên ku dihatin dayîn de her tim yanî ez dikarim vê bibêjim yanî mirin qebûl dikirin ema ji bo tunebûna nasnamê ji bo binpêkirina em bibêjin xeta wan î jin ev ya ji wan re xeta sor bû û li beramberî vê yanî ez dikarim bibêjim vana li beramberî 42 hezar çete şer dikirin yanî ji bo hebûna xwe ji bo xwebûna xwe ji bo azadiya xwe heta mirinê jî zaten ji xwe va soza jî dan heta mirinê em ê li ber xwe bidin yan jiyanekî bi rûmet yan jî tunebûn yanî bi vî rengî mesaja xwe dan bi rastî jî yanî di şoreşê ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê di va 14 salan de her mesaj ew e yanî ji bilî berxwedanê ji bilî tekoşînê bi armanca hebûnê bi armanca misogerkirina xeta azadî bi armanca misogerkirina van destkeftiyana bi giştî di nava Sûriyê de yanî ev tekoşîna tê meşandin. Ez dixwazim balê bikişînime ser nuqteyekê ku bi taybet wek berxwedanî û fedakariya jinan yanî girêdayî berxwedanî û fedakariya jinan li Şêx Meqsûd û Eşrefî niha di 14 salên şoreşê de wek hevalbend yanî koalîsyona navdewletî her li dijî DAIŞ'ê yanî bi hev re operasyon dihatin meşandin ji bo têkbirina DAIŞ'ê û bi taybet yanî wek jin roleke stratejîk di nava vî şerî de lîst li beramberî DAIŞ'ê ji bo têkbirina DAIŞ'ê, paqijkirina DAIŞ'ê bi rastî jî roleke bêhempa wek modelekî şoreşa jinan hate pêşxistin di halî leşkerî de. Em dikarin bibêjin niha li wê derê dîsa careke din yanî wek jina Kurd jina ku şerê DAIŞ'ê kirî em dibînin careke din wek întîqam jê re ji ser banî yanî ji ser avahiyan hate avêtin yanî termê jin careke din ew ya întîqam û tolhildana ji têkbirina DAIŞ'ê yanî çawa meselen li vê derê li pêş çavê her kesî jî termê jina ku şerê DAIŞ'ê dikirî hîro tê avêtin jina ku dixwastî DAIŞ xelas bike. Yanî jina Kurd a ku teror bi dawî kir li vê derê, herêm bi giştî paqij kirin ji DAIŞ'ê û tevahî hêzên terorîst hîro careke din bi destî wê terorê ji baniyan, ji ser baniyan tê avêtin û ev li pêş çavê tevahî dinyayê û bî ku yek jî deng jê derkeve. Berxwedaniya Şehîd Ziyad, şehîd ji tevahî şehîdên Şêx Meqsûdê bi taybet şehîdên jin ên ku pêşengtiya sîstemeke komînal dikirin li beramberî tevahî hêzên terorîst û soza ez bibêjim serkeftinê di Şêx Meqsûd da dan heta mirinê wê şer bikin. Di şexsî şehîdên berxwedaniya Şêx Meqsûd de heval Ziyad û tevahî hevalên wî û bi taybet. Jinan ên ku pêşengtî û nûnertiya sîstemeke komînal di Şêx Meqsûd de dikirin û xwe fedayî gelê xwe kirin. Em jî ku li vê derê em soz didin bi rastî jî xeta ku wan nûnertiya wê dikir, xeta ku ji bo wê tekoşîn dikirin, bêguman wê her kesek wek Ziyad, wek Leyla Qasiman, wek bi hezaran Xort û keçên leheng ên li wê derê ku li ber xwe didan, bi rastî jî ev xeta wê tu carî nesekinê, ev berxwedaniya wê her mezintir bibe, her zindî bibe. Em vê sozê tekez didin ku wê bi yanî ev berxwedana bê navber bidome ye.